Li Navenda Silav ya Çalakiyên Sivîl li bajarê Hesekê, Rêxistina Kurdî ya Parastina Mafê Mirovan ya Tênasîn bi navê Rêxistina Dad xulek perwerdê di mijarên mafnasî di sê rojan de rêxist. Wek axaftina Serekê Rêvebiriya Rêxistina Dad Parezer Mihemed Xelîl. Ev çalakî rastî ew wek meşrûekê sermedarê şeş heyvan tê tê kar dikin, me tê kar kirî û em hîn em berdewam in tê de. Ji fikra wê ne jî ji ber ev mintiqe ne bes mikewenek tê de yê li em jê dibêjin mintiqa zat li galibiyê li Kurdî yanî mintiqa a pireyê Kurd lê li kêleka we ne hene jî mikewene din nê hene hene Ereb mikewenê Ereb heye ji wê wek sukanê ê aslên ji mintiqê ji kêleka wan Siryan hene. Rêxistina Dad taybetiya wê Kurdî hiştiye parastina mafê gelê Kurd bike wek netewek bindest. Dî karê mafê merova di beşê kurdî de hinekî qels e. Bi taybetiya kurdî û întîhakatê di heqê kurda de di tê kirin di hundirê Sûrî de du canibayî. Canibekî wek muwatinekî Sûrî a duda canibekî qewmî netewî tê kirin. Fe di 2050 de yekê meha hefta 2050 de me munezema dad çêkir. المنظمة الكردية للدفاع عن حقوق الإنسان والحريات العامة في سوريا. Me bêtir terkîz kir li ser karê mafê merova di mentiqê Kurdî de û întîhakatê bi taybetî li ser Kurda dibû, lê ema em ne nûsaziyek ji bo Kurda tenê ne. Karê mafê merova di hundirê Sûrî giştikî di karê me ye. Û her wiha Rêxistina Dad alîkar e bi hemû rêxistinên mafê mirovan ji bo belavkirina jiyana hevbeş nav pêkhatiyên dijîn li Rojavayê Kurdistanê. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê.